Silav bînerê hêja, em li ser U-turna ser cada Barzanî li Şindoxa 23 meha 5 ya sala 2023 dest bi dirustkirina du U-turnan hate kirin li ser cadeya Barzan ku yekî ji wan ev ye li vêrê û hem dîsan jî ya dî dikevîte taxê Geverkê li binavî êk li wêrê ka li ser her dukan dihête kirin heta nû ke qonaxê baş ji projeyê derbas bîne. Em hatine da ku zanyarên werbigirin bizanîn kengî dê ev her du têrne kevne di xizmeta xelkî de û bi domahî kin bi vê çendî jî endazyar Ebabekir Tahir serperiştê evî projeyê digel me de ye endazyar dem baş bi me bêje çend ji sedê ji karkirina hewek yên bînin karkirineka baş hatiye kirin çend ji sedê derbas Em şên bêjin rêjeka geleka baş ya karê hate encam dan. Em şên bêjin ser 80 sedê 85 sedê û kariyet berdewam e tête encam dan û di ayendekê nêzîk de înşallah dikevite di xizmeta hawelatiyan de. Endazyar ew tiştên mayî çi ne? Karê kehrebê yê mayî yê ronahiyê yê boyaxkirina yê mayî hindek karê konkîrîtî yê mayî karê baxça yê mayî danana kirbistûnî ya berdewam e karên qîrî yê têne encamdan û berdewam in. Ferişkirina mukeserî ya berdewam e û nizbek jî kiya may û kariyê tête encamdan nûke. Belê. Nûke da li van dewroberê tu ku keskatî ev tişte dê çawa? Keskatî her du U-turna de me rêjeka keskatî heye em şê bêjin 4000 metr murabbe yê keskatiyê ku dihêne çandin û çavdêrîkirin her wesandek kûgehê avê yê tey bo beşê baxçan li her du U-turna. Ku karên avdanê û şebeka avê ya hey ev ev kare têne encamdan têne. Nazar dî pêşbîniya te tu bêjî kengî dê proje bi domahî çend dem pêtiviye eger keşa hewayê xweş be. Mirov neşêt bizabit bêjî çend çunku ev şûlêt may hemî şûlêt ne wekî ku bi carekê bihêye encam da piçekê bi sergejî ne lê mirov teweqet diket heta heyvekê heyv heta du heyvê dî heyveka dî du heyvê dî ev kare bi domahîk bihê. Bêjî ta kîsê Dê bi dumahî ketin. Înşallah paş kompanî jî ya hewl det ku berî vê tarîxê bi dumahî gimînît. Wekî dî dimînît te dîv keşe hewa yo dîv karî ku çawa bi rê ve biçît. Qonaxên dirustkirina her du U-turnan ev ê gel ya dî gelêk in. Her du U-turn e. Ev ev e qonaxa êkê ji proje ye ku du U-turna bi xwe ve digirît. Me got êk ev e ya ev e em lê li Şindoxa ye ya dî ya li nêzîkî xwaringeha Geverkê. Ev her du U-turn qonaxa êkê ya proje ye. Belê, merema min karkirin tê de hemî her du wekî karkirina wan êk ast e. Belê, li her duka di êk dem de her duka de kar tête encam dan. Belê. Heta nû ke çi astengî bi heval vêre dirust nebîne? Asteng astengê teknîkî ne û yê bes bi hêne çareserkirin û heta nû ke bi nehiya xwe de spas bi Xwedê ku çi arîşe çênebûne. Gelek spas bi Her sax bî. Spasiyar Ebabekir Tahir serperiştê Ev projeyê U-turnan bîneran amaje pê kir ku karkirina vê projan da di van her du U-turnan da yanî geştiye ser ji 85 sedê 85 sedê li van dewrûberan hem dîsan jî wî amaje pê kir ku heyv ta ku heyv û nîvên dî li van dewran ev proje dê bi dumahî kên ew karên ku mayîn birêtîne ji danana stûnên karebê û hem dîsan kilpistûna û ronahiye hem dîsan jî Qatekî diyê qêrî de ser vîrê hête danan. Eva nûke jî kar li ser berdewam e. Kar li ser dihête kirin. Ew zanyariyên ku li derbareyê vê projeyê bûn endazyar Ebubekir Tahirî dane diyar kirin.